Komisyona hilbijartinê ya Bilindiyê Seka eşkere kir ku kesên bi biryarnameya tesîlata kanûnî kayê ji kar hatine dûrxistin ew nikarin destûrnameyên şerevaniyê bigirin. Li gor vê biryara yê Sekayê bajarokê Artemitê tûşpa û ebexên Wanê nehiya da pinara bajarokê Dîgora Qersê tekmana Erzurumê û Balara Amedê ku berbijarên Partiya Demokratîk a Gelan HDP serkeftine nikarin destûrnameyên xwe bigirin. Berbijara hevşaradariya bajarokê Tuşpayê yê HDP Yılmaz Berkî ku di hilbijartinê da bi dengek bilind serketiye reş wiha nirxand. Piştî serlêdanê yasaka biryar da got dikarin bikevne hilbijartinê em jî îsa bûne namzet. Em ketine seçimê em serketin berze kirin wana mazbatayê me hildan cê me dîsa qayûm avîtin. Ewa mazbata gel daye me şaredar emin gel em hilbijartine em ticarî vê qebûl nakin. Berbijara hevşaradarê bajarokê Artemitê anku Edremitê HDP Gülcan Kaçmaz Soyît biryara YSK'yê wekî dubare diyarkirina qayûma pênase kir û wiha got. Li Artemetan jî me 154 nêzîkî 154 rayê rakir. Yani em bîne îrade gele Artemetan. Em ve biryara yasakayê qebûl nakin, ew biryarekî hukukî jî nîne, biryarekî siyasî ye. Gelê me jî wê qebûl nake. Ew cara mînte cara duyemîn ew pratika qayûmê ye nayte qebûl kirin. YSK'yê daxuyandiye ku li şûna berbijarên destûrnameyên wan nehatine dayîn, ew ê destûrnameyê bidin berbijarên di rêza duyan da. Sayîd bertek nîşa vê biryarê jî da û wiha pêda çû. Yani ew namzetê AKP jî gere neçi vê mazbatayê nerake îrade gel aliye HDP waye. Yani ew tiştê nayte qebûl kirin. AKP cihê hilbijartinê we nekarî rake tiştên hukukî ve nebe yani aliye ne hukukî bêjin ve gawe niyet wan şaredariyan rakete destê xwe. Partiya Dad û Pêşvebirinê AKP li Wanê îtiraz di bajarokê Riya Armuşê, İpekyolu, Erdiş, Tuşpa, Artemit û Ebexê kiribû. Hemû îtirazên AKP hatin qebûlkirin û hê ji pêvajo didome. HDP jî Westanê anku gevaşê îtiraz kiribû ancak îtiraz hatibû redkirin. Piştî encamên hilbijartinê li hin cihan fermî bûn, hevşaradarên bajarê mezinên Wanê yên bajarokê Serayê Qelqelî ku jî HDP hatibûn hilbijartin, destûrnameyên xwe wergirtin. Her wiha li bajarokê Şax, Payîzava, Mîks û Westanê şaredarên AKP jî destûrnameyên xwe wergirtin. Hêjayî gotinê ku piştî YSK biryara xwe eşkere kir li Wanê sedema îhtimala lidarxistina çalakiyan waletiyê bo hev rojan li tevahiya bajer hemû çalakî meş û organizasyon qedexe kir. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.